siwarin lê heval moral hezarin. Bakur başûr rojhêlat bi me re yek biryarin. Em spasiya gelê Rojavayê Kurdistanê dikin. Herêma Cezîrê çi li Kobanê dibe ku îro ew gel bi rojane bi deqe bi deqe bi eskerên xwe bi hevalên xwe li YPK û YPJ'ê li kolana kolanê xwe parast kir parastin em wê me manewiyate girt. Bi şehadeta Şehîd Ehmed ji xwe wê çaxê her çar perçe bû yek. Yekbûna me bi xwînê çêbû, yekbûna me di çeberê şer dibe hatin kirin û li Ewropa îro li qadê Ewropa jî miletê me em gelek spas dikin ji bo gelê Ewropa ji bo hemî gelê me li her derê her çar perçeyê Kurdistanê tevayî dinyayê gelê Kurd îro gul ser piya li piştgiriya Rojavayê Kurdistanê dikin em dibêjin em we spas dikin bi we me hêz girt bi we me manewiyat girtin bera ev çalakiyê we berdewam bin heta Rojavayê Kurdistanê bigê hebûnekê bigê serkeftinekê. Hayê hayê meydana mêra.